جناوندان و چند رادیو دنگ گلدن باش کودارین هجا ایروز 3 ایلون 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امن و چین سریس به پیشکش بکن دم آزادی ریبر اپویه پارلمانتری دم پارتی و اندام هیئت امرالی میتا سانجار تکیلداری پیواژوی ده آخوی سانجار دا خفتنا خود هم پیام ریبر اپو پاروکرن هم جی سدماوی پیواژوی قوناغین وی رولا اکتوران یک بیگ و گوتن میتا سانجار گوت اف پیواژو دیه که جوتما 2024 ده جاری سروک MHP devlet Bahçeli ve Despeker. Pişti salin direş heyeta dem parti Brez Öcalan re despehevditin anker. Brez Öcalan da 20 hafta sıbat ede bu banka açtı ucvaka demokratik aveke diruki avet. Beve bange PKK biryaren girin kirtin u xefesih kir. Her vahat yazdı hetirme hedeji merasıma şavutandına çekan pekat. Jipence tabak eveci de meclisa Türkiye'de komisyon ek hata avakirin u xabaten xadı domine. Dedehe mehen davi de mehen davi de jaliye tevgere azadiye ve gaven girin katın avetin. Mithat Sancar teybetmendiyen ve pevajuye jivuhani zaman. Le cihane gelek minaken ve keperskireka kurtebon. Le duvan minakan der çek mijara heri davi bu. Bi inisiyatifi u iradeye Brez Öcalan ev mijar de seri pevajuye de hatiye dayin. Sancar li ser zahmetiya pevajuye ji ahviye gut li Türkiye ev çiru yek salın şereke dijwardı kavme. Bide hezaran kesan jiyana xweci destan şer bandor li milyonan kesi kir. Naha ihtimale çareseriye derketiye holi. Lebele hin kesen şerxwaz u randxwar naxwazın aştiye ke birumet derke ve holi. Bi zaman inkar u imhaye daxivin. Dive ev zaman beguhertin. Sancar li ser çareseriye pirskeka kurji u haxivi. Beri her tiştidi ve enfem bikin ka çima ve pevajuye dest bekiriye u naveki zelal lebikin. Gelin meçru yek salin davi buvundahi yenmezin u birinen kur derbaskirin. Çareserkira ve pevçune devataya avakirna aştiyeke vrumet. Devlet Bahçeli gefa erişalı Bakur Ruşat'e Suriye'ye xuar. Seruke giştiye MHP Devlet Bahçeli tekilleri pevajuya bu çareseriye pırskeka kurtu müzakere enli Suriye da xuyaneke niviski da. Bahçeli parasku hezen Suriye Demokratik Kasede u YPG muhattabe banga PKK u reber apoye u jibriyaren fesihkerine u çekdanine me muafın u gutku da xuyaniya balyoza Ankara'yı devletin ekbuyu Amerika'yı u nünere teybet Suriye tombırak adıdehe tirmehede da u gutubu yek netev yek gel yek arteş yek Suriye evde cihdeye lebele da huyani aviya dısihe tabağıydı da bu gutubu kasede YPG edi arteş eke tekiliya ve PKK're tıneye le evji avkaz bifkare. Bahçeli bu junu ve avakirna Suriye'de işaret peymana dehe adare yadına bera kasede u hükümet ademkiya Suriye'de hat imzekirin kir u gefli Bakur Ruşat'e Suriye xwar. Bahçeli got kasede u YPG ligur peymana dehe adare ya breveberiya Suriye're kir tev nagere de bevina hevpar a Ankara u Şam'e müdahale ke leşkeri çebibe ve herkes ve zanıbe. Duhdane evare lidiji peşkeşvan Sterk TV Hamin Muhammed erişeke çekdar pekat kes anji kesenli ser motorsikleteke litaha akari Şarya Süleymaniye peşkeşvan Sterk TV Hamin Moment gule baran kirin. Dencama erişede du gule li rojnamavan hemin moment ketine u bigirani birindar buye. Hat gotin ku hemin mamat jimil u zike xwe birindar buye. Pişti erişalı taxa akari erişkar jicihe buye re revyan. Rojnamavan hemin Mamant niha li nexweşxane şar a Sileymanê tê derman kirin. Hemîn mamant ji bo televizyona Sterk TV bernameya serînç pêşkêş dikir. Piştî bûyerê waliyê Sileymanî heval Ebubekir daxuyanî da û bûyer şermezar kir. Ragihand ku aliyên peywendîdar hatine erkdar kirin ku bûyerê lêkolîn bikin û sedema êrişê eşkere bikin. Heval Ebubekir got hemû aliyên peywendîdar hatine erkdar kirin ku bûyerê bi tevahî lêkolîn bikin û tedbîrên yasayî yên pêwîst li dijî êrişkaran were girtin. Divê naberê de Komeleya Rojnamavanên Fırat Dicle'ye derbarê êrişa li ser xebatkarî Sterk TV Hemîn
مامند دا خویانیک دا کومله روزنامه‌وانان لسر حساب خویا مدیا دیجیتال دا خویانی دا او ایریش شرمزار کرد دیار کرد کو ام دخوازن گریدان او تکیلین درباره ایریش و ایریشکاران ده ورن اشکره کرن دفگه گوت بریانها جی به ایریشین به همان رنگی گلک هم پیشیرمه لسلیمانی ده انجام ایریشین چک داری ده هاتن قتل کرن دفگه دوام ده گوت ام ایریشین لدیج روزنامه‌وانان قبول ناکن و ام حسابی و بخوازن جوانان gelek navinden Avrupa'ya banga beştariya meşadirej u Festivala Çanda Kurdistan'ı kerim. Her sal beriya Festivala Çanda Kurd anavne TV Civan bu azadiya fizikiya reberapo u balkişandın ser tekoşuna azadiya Kurdistan'ı meşadirej organize diken. Jigelek volaten Avrupa'yı ve dehan civanın Kurd ve internasyonalist beştari meşeyde ben. Jibu meşey civan denehe eylone de ve bajari Almanya kölüne lehev kom beben u lever civine kele darbıkhan. Civan ve dehe eylone le kölüne des ve meşey biken de yazdığı eylone de Düsseldorf'e 12 Eylül'e de jî ve Dortmund'e meşaxwe bedavi bikin. Ciwanên meşvan ve 13 Eylül'e jî beşdarî Festivala Çanda Kurd anavne TV bibin. Ji beşdariya meşeyê li gelek navên Avrupayê xebatên ciwanan devam dike. Ciwanan li bajarê Almanya Stuttgartê standa dana sîna meşa dirêj vekirin. Endamên tevgera ciwanên şoreşger li standê belavokên li ser armanca meşê belav kirin. Li bajarê Duisburgê Almanyê jî ciwanên nereve bi performanseke şanoya banga beştarbuna meşa dirêj kirin. Li paytaxta Parisê Fransayê jî ciwanan bi duruşme jiyana azad banga tevlî buna meşa dirêj kirin. Ciwanên ji Rûşatê Kurdistanê jî ji bu çalakiya meşa dirêj a li Frankfurtê banga tevlî bûne kirin. Netewên Yekbûyê Bank li Îranê kir darvekirinan bisekinênin Komiseriya Bilind a mafê mirovan a Netewên Yekbûyê Volker Türk daxuyaniyek da got darvekirina ku li Îranê zêde bûye nîşan dide ku cezayê darvekirinê ji aliyê dewletê ve weke amûreke tirsandinê birêk û pêk tê bikaranîn. Volker Türk anî ziman ku ev polîtika li hemberê hindek kahi u koçberan da asteke bilinte temeşandın. Türk diyar kirk u cezayê mirinê li mafê jiyanê nayê li dijî rûmeta mirovane rîska darvekirine li ser mirovên bêguneh çêdike û got darvekirin ticarî di çarçoya hukuka mafê mirovan a nav netewê de divê neyê bikaranîn. Hikûmeta Îranê divê cezayê darvekirine tavilê rawestîne. Di gurîdanê Netewên Yekbûyê di meha Tirmehê de li Îranê 110 kes hatine darvekirin. Ev hejmar li gurê heman dema sala buhurî bi 2 qetî zêde ye. Rêxistina Afyoya Navnetewî derbarê bûyerên li Swêdayê Rûdanê raporek eşkere kir. Di raporê de hat gotin ku hêzên hikûmeta demkî di navbera 15 û 16 Tirmehê de li Swêdayê 46 welatiyên durzî înfaz kiriye. Rêxistin de zanîn ku belge û dîmenên têkildarî înfazan lêkolîn kirine û di encamê de diyar dibe ku kesên bi cilên leşkerî û ewlekariyê yên fermî sivîlan înfaz dikin. Li gurî amarên navenda çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohre Derîşê de jin û zarok ji di nav de 789 sivîlên durzî heta niha hatine înfaz kirin. Sêzdeh Filîstiniyên din ji birçîbûna li Xezayê jiyana xwe ji destan. Wezareta Tenduristiyê Riya Xezayê da zanîn ku di nava 24 saatên dawî de ji ber kêmbûna xwêrekan sê ciwan zarok 13 kesan jiyana xwe ji destan e. Wezaretê ragihand ku hejmara kesên ji birçîna jiyana xwe ji destan e gihîşt 361 ku 130 ciwan zaroken. Çavkanên tenduristê yên xwecihî jî ragihandin ku de encama êrişên İsraîlê yên li ser Xezayê de ji berbanga sibeha sêşema heta derengiya rojê 78 Filîstînî jiyana xwe ji destan e. Belê godan jemen çên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.